Temaşevanên Gulava Sibehê ji xwe wekî me gotî paş saet 10 em ê mêvanekî siyasî werbigirin ew jî Sekreterê Partiya Rêkeftinîya Kurdî li Sûriyeyê her wiha serkirdeyekî di Hevpeymana Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê tu bi xêrê hatiyî mamoste Fozî Şengalî. Çava, roj baş bo we jî. Roj baş bo te jî. Em ji xwe em ê ji vê pirsê dest pê bikin. Nûçeyên herî dawî weke agahî ji bo civîna Tirkan û Emerîka derbarê devera aram de. Rewşa giştî niha ji berî wê pêwîst dike ku mo îşaret bi wê bide. Rewş bi giştî di hundirê Sûriya de giha ewekî tîfaqekî icmaeka duwelî heye ji bo helek siyasî û şer hêdî hêdî bi dawî dibe û ber û helek siyasî di hundirê Sûriya de biçin. Ê taban ê me jî manatiqên me ji bakurê bakur û rojhilatê Sûriya û rojavayê Kurdistan parçek ji Sûriye. Ev va manatiqana wek ku tê zanebûn 7-8 sale xwe bi rê ve dibe. Di demê Daiş û Nesra wana de şer kir û rizgar kir û heta manatiqê ku ji wek Reqa Dêrê wana ji dest Cêşê Sûrî bi xwe hatibûn derxistin, vê hêzê me wek Qesedê, wek YPGê wana bi roleka mezin leyîstin û ser wî esasî rizgar kirin. Di îro de di vê muadela nuh a ku Sûriye de pêş dikeve û icmaa duwelî û biryara duwelî ew wek ku di menatiqê din de texfîdil texfîda şer û filan biryar hatine standin û heta berî çend roje wek tê zanebûn Estana 13 hebû. Biryar yanî mewadî hemî wî şikilî ne tevayî hêzên çekdar wek yê ku di menatiqê din de tev li Idlibê û bakurê Helebê bi cî kirin. Menatiqê me jî biye cihê giftûgoyê û teban tê naskirin jî ji bakur rojavayê Furat û rojhilatê Furat wek biryarek di demê xwe de kîrî Lavrov bi wî şiklî nav kirin, yanî menatiq nifûz Rûsiyê Emrîkiyê. Di îro de di ser va menatiqa ewek tê kirin. Sîraa teban sîraeka duwelî iqlîmî li ser va menatiqa heye û li ser wî esasî Tirkiye tev digere. Emrîka jî yanî bêne pirsa xwe ji bo wê Emrîka li ser xetê ye. Yanî menatiqê nifûzê min in. Tirkiye heke tu dixwazî te de xulkî yan jî tu talebatê te hene xwestekê te li ser va menatiqa hene wek ku Tirkiye dibêjê emna min a qewmî filan tehdîd li ser me he wê demê de tê bi min re bidê û bistînê yanî Emrîka li ser wî esasî teamul dike bi Tirkiye re. Rûniştinê Emrîkiya û Tirka hikûmeta Tirkî heta wek îro jî dewam in. Ez bawer dikim duh jî celsa wa hebû. Îro jî celsa wa heta celsek heye heta saet pêncî esir. Heke îro gihane tefahumekî tewafiqekî xilas dibe rûniştinên wa. Yanî digihine şiklek ji eşkalê tefahumê. Heker ewa nebû jî her halde siba wê dîsa dewam bike. Yanî Emrîkî jî misir in. Tirkiya bigihînin qenaetekî, bigihînin bi Tirka re bigihin tefahumekî, ev menatiqê nifûzê me em qebûl nakin hûn istiqrara wê û fewda û ewekî tê de bixulqînin. Talebatê hewe hebin, tehdîd wek hûn dibêjin tehdîd hene, xwestekê hewe hebin wê demê de hûn ji me re Dikarin ew bikin li ser wî esasî em teamul umûra re bikin. Belê mamoste ji xwe te behsa gefê Tirka kir. Em ji gefên Tirkiyê ser Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Gefên Tirkiyê yên derbasbûna xaka Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dişopînin? Tirkiya niha ew e yanî dewamlî wek Kurd. Miletê Kurd umûmen her çar parçeyê Kurdistanê tevayî dinyayê de. Eva marûf e tu tarîxa tarîxa Rojhilata Navîn de di tarîxa Kurd û Kurdistanê de miletê Kurd de tu ji miletê Kurd hicûmê ti kesî nekirî. Miletê Kurd wê demê raştiye sîlah û ew kiriye dema ku hatî xwestin berevanî berxwedê kirî. Dewamlî hicûm, êrîş ji derve hatiye ser miletê Kurd. Miletê Kurd dewamlî di mewqeyê dîfaê de bû. Di îro de jî wiha ye. Vêca Tirkiya mesela Kurdî de helwesta wê xuya ye. Yanî naxwaze eyî kiyanek siyasî statû Kurdî li tu devera çêbe. Yanî heta Başûrê Kurdistanê eleqatekî wayê li zehf bilind û berz û baş heye. Eleqatê hikûmeta Herêmê Kurdistan û Tirkiya. Dîsanê talebatê wê, tedexulatê wê, heta wek îro rojan em dibêjin gundê wê bi nêv bajarê wê de qesfa dike, lê dixe, tedexul dike. Yanî di kû dê hebe lazim e distê wê tê de bê. Bi rûxmen wek dibêjin ji îrada wê ku ew kiyan ew statû li Başûrê Kurdistan çêbû. Li vir jî ew ji wê ew dibe. Yanî kiyanek çêdibe. Eleqatekî başê bilind berz heye bi tehalfa duwelî re. Mewcû tehalfa duwelî mewcûd e di menatiqê kurdî de. Îtîmada esas a tehalfa duwelî di va çend sala ezma Sûrî, şoreşa Sûrî em çi navê lê bikin. Di va menatiqa de di beramber DAIŞ de helîfê wê esasî û ustûra DAIŞ bi destê Kurda hate şikandin. Di Rojavayê Kurdistanê û menatiqê Şerqî Furat umûmen de. Eva hemû tu ji bo xwe ew dibînî, xeter dibînî. Yanî Tirkiye vê xeter dibînî, yanî Kurd wê berû statûkî biçin. Ev statû hanê bi çi dibe bila bibe. Ew hemû îtîfaqat, tefahumat bi hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî re, bi Rûsa re, bi Îranê re, bi Emrîka, talib bi Ewropiya re her hemû bazar û tefahumatê li ser wî esasî ne ev statû divê çênebe. Heq xwesteka xwe ev e û ev gefê hinê jî ji bo wê yanî dema gef dike bi heqîqet em cidî digirin. Yanî ne şixulê em bêjin wela hema zirtek kir û dibê û nabê. Tu bi gorî eswe'l tê gorî eswe'l li halat tê ew bikê yanî ya herî nexweş tê gorî wê tedabîrê xwe ew ê xwe bigirî. Eva bi aliyê xwe yê civakî de, eskerî de, siyasî de, iqtîsadî de, hala xwe ya nefsî miletê miletê Kurd, miletê menteqê umûmen li ser wî. Taban em cidî digirin. Lê em vê jî dizanin mewdû ne mewdûê ku wila wê li Kurda bixe yan wê derbasî hinek menatiqa bixe, wê demê de muad gelek mesele di wed'ê Sûrî am de guhertin çêdibin. Yanî dema ku Tirkiye bixwaze derbas bê. Yekem, hesabatê tehalûfa duwelî û Emrîkî di van menatiqa de çi ye ne çi ye, lazim e berçav re bê derbaskirin. Dido, mewdûê hela siyasî wê bero kû dê biçe. Hê mewdûê Idlib xwe safî nebû. Hê nakokiyê Tirka, Rûsya, Îranê, hikûmeta Sûrî rojane wê di wir de dixwaze Idlib teslîm, îstîlam bike. Diriya Estana û xeyrî Estana re. Yanî ev gelek mesela li bin guhê hev dixe yanî mesela tedexulê. Jixwe em ê herêma ewle li gor Tirkiyê 30 kîlometre ye. Li gor Rêveberiya Xweser 5 kîlometre ye. Hûn çawa karin ji bo me û temaşevanê me şîrove bikin da têkevin rojeva vê herêmê de? Ji kekê xwe re bêjim mewdûê me teban nuqtek muhim e. Umqê menteqa a min wê çend be. Bes ji wê muhimtir Tefasîlê menteqa amin e. Yanî ya ewle. Yeke menteqa ewle çêbe, ez bawer dikim qerarek duwelî jê re lazim e. Yanî îcmaeka duwelî, mujtemaê duwelî pêwîst e biryar bide wek tecriba Herêma Kurdistan 91, xeta 36 û filan û hîmayê duwelî û mizalla duwelî û heta wek îro jî bi wî şiklî bi rê ve çû. Eva ji xwe biryarek duwelî û qerarek duwelî di Meclis Emin, Umam Mutehîde û filan de ew pêwîst e. Heker bê wek emr waqe bi tewafqek Emrîkî Turkî bixwazin helek din ew mewdûek din. Vêca tefasîlê wê demê bêjin. Tefasîlê wê ji bo me muhim in. Yanî me mewdû 5 kîlometr be wile sih kîlometr be. Yani em menteqa amin re ne. Em dixwazin menteqa amin. Mişkila me Yanî mantiqeka ewle û hîmayeta duwelî û îtîrafek duwelî û bi rêk û pêk û bi rê ve biçê û yanî em pêre ne. Bes ne em ne pêre ne bi şiklê ku Tirkiye dixwaze, hikûmeta Tirkî dixwaze. Mişkila me di wir de ye, di wata fasîle de. Kêlometrek dibe, seh kêlometr dibe. Heger wa şirotê Tirkiye be, tiştek navê xwe Kurdistana Sûriye, Rojavayê Kurdistan nahêle. Mişkila me di wir de ye yanî yan jî nuqteyê muhim ê ku dibine pirsgirêk û di nîqaşê de û di qebûlkirinê û refidkirinê de û di îtîfaqê de ewana ne. Yanî heker bê bêje ez ez vê îdarê em jî dibêjin îdare pêwîst e tehdîs tê de çêbê, muşarekeka nuh çêbê, xelkê din dîsa tevlî bibin ev hem em tev vê dixwazin. Heta eskerî gel ema wek Tirkiye dixwaze bêje ez ê guhertina çêkim di vê îdarê de îdareka nuh a medenî xedemî îdareka mehellî emnî nuh çêkim îdara eskerî lazim e yanî kamil guhertin dixwaze. Pirsgirêka me di vir de ye. A dîtir jî bi heqîqet em ji wê siyaseta Tirkî ditirsin yanî niha Dibêje ez ê mesela vê fitra va 15 rojê dawî em hemî di ragihandinê de dibînin meselê kimlika û îqame û niza çi di Tirkiye de muhacirê Sûriyê li wir koçberên Sûrî ê xistiye gundem ê xistiye hedes rojev yanî tiştê ku agehiyê heyîn milyonek milyon û nîvek heta behsa ji wê zêdetir tê kirin. Behsa behsa 3 milyon tê kirin. Hê ne deqîq e yanî ev melûmat û filan. Yanî hazir dike di vê menteqa a min de dibêje ez ê bi cî bikim. Menteqa a min 5 kîlometr be heke ev hejmara hinê tu bî va guhertinê ku ew dixwaze û va koçbera jî bîne yanî tiştek navê xwe Kurdistan namîne. Yanî ew teğyîra demografîk û û yanî Efrîn tiştê ku niho tê de dibê Niha vêca bi qerarek duwelî bi tefahum me'l wek dibêjin bi Emrîkiya re û cihê din re dixwaze guhertinê di Rojavayê Kurdistan re. Yanî dibêje heta Kurd ser hudûdê min bin xeterî ser min heye. Ê wê demê de xelkekî min heye pêwîst e ew were ser hudûdê min. Baş e mamoste. Sinûrê min. Ev herêma ewle ya çend kîlometre be jî, 30 be, 5 be, gelo dikeve berjewendiya Rêveberiya Xweser û xelkê herêmê. Eger nû Rêveberiya Xweser û Mesedê û Qesedê û aliyê xwe yê siyasî, eskerî bi hemiya ehzabên kurdî tev îcmaek di wê nuqteyê de heye. Yanî em dijî menteqa ewle nîn in. Menteqeke ewle bê avakirin lê ne wek şirotê ku Tirkiye dixwaze. Hîmaya bin bin çavdêriya mujtemeyê duwelî de bê, hêzê tehalufa duwelî, hêzên duwelî kî dibê bila bibe, ema ne ew tiştê ku Tirkiye dixwaze bê bê kirin. Êdî tir şirotê din hene hemû qabilê nîqaşê ne. Sîlahê giran e paş de biçe. Navê filan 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 mecmuê filan dezgehê filan hêza eskerî ew hemû qabilê nîqaşê yanî paş de diçe pêş de tê nav tê guhertin tedîlatê nuh çê dibin guher ewa ne ew nîne bes nuqtê me yê muhim û nuqtê ku em li ber disekinin yan jî nuqtê ku em jê hezir û jê tirs û ew Ew e a ku Tirkiye dibêje û tiştê Tirkiye jî dije rast yanî wek xwe rast dibêje û cidiyê jî tê de. Yanî xeterî ser min heye ez ê kamil him demografî biguherim him ji nuh de rêveberiya çêkim eskerî emnî yanî eskerî û ewlekarî û medenî xedemî. Yanî ez kamîleten guhertinê tê de çêdikim û ez ê bêm tê de rûynim xeterî ser min heye. Em di wir de menteqa a min de nuqteyê xîlafê û îxtîlafê hene. Em zanibin li gora agahiyên we. Hûrguliyên vê devera ewle wê têkeve nava bajaran de yan na, çarenûsa bajarên mezin yên li ser sînor mîna Qamişlo, Amûdê û gelek deverên din wê çi be? Nuqteyên hûn têne nîqaşkirin ev in û nuqteyê ku xîlaf jî heye ev e. Wek Tirkiye dixwaze dibêje ti cih ev nuqteyê heddê ku ez deynim yanî ew dixwaze. Seh kêlo e, 15 e, 20 e yanî tiştê ku dibêje heta wê xet cihê ez biçim ez ê bikevimê de û ji heqê min ez bikevim nê va bajara de û heta heke ku bê xwestin jî ez ê tedexul bikim heke kesek metlûb jî hebe ez ê herim rakim. Wek ku li Efrînê bû. Yanî wek Tirk dixwaze, wek hikûmeta Tirkî yanî dibêje ez ê bikevimê de û wek ez dixwazim ew bikim. Niha nuqtê ku Emrîkî jî û yan jî Mesedê, Qesedê jî ji Emrîkiya re Qasî agahî me jê çêbûn û dayîn xeberê me jê çêbûyî. Yanî temam mişkila me nîne bin kontrola hêzên tehalûfa duwelî de bê ev ew nîqatê muraqebe û tehalûfa duwelî îşrafê li ser va manatiqa bike quwetê wa hêzê mehelî temam Tirkiye dibêje YPG di wê demê de em dikarin çareserî bikin hêzê din ê mehelî hene heta wênê bin siha Qesedê de Ereb hene yê din hene heta bi perwerda wa jî tehalûfa duwelî de yanî Hêzê din hene tê de bi cî bibin. Yanî ew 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 pirsgirêk ew nîn. Ema Tirkiye jî dikare tê de di wan nîqatê muraqebe de wek wek dewleteke hilfa NATO, wek dewleteke tehalfa duwelî de dikare muşareke bike ema nekeve bajara wek ew dixwaze bikeve bajara û biguhere û rake û deyne û bigire û bişewtîne eva eva nabe. Baş. Ragihandina Emrîkî. Ji vê heremê re dibêje El Mentiqe El Emniyê. Wekî din di ragihandina heremî de ya mehellî de jê re dibêjin herêma ewle, El Mentiqe El Amîne. Çi cudahî di navbera her du têgehan de heye, Mentiqe El Emniyê û El Mentiqe El Amîne? Niha eva çawa nîqaş dibe? Yanî heker di adeta di navbera dewleta de dema ku xeterî yan jî mişkilek çêdibe mantiqek emnî, mantiqek azil jê re dibêjin ava dikin. Yanî ev mantiqa hinê bê sîlah e, ev mantiqa hinê mehzûr e, ti hêz nika derbas bûye di bin îşrafa niza filan hêza duwelî de filan bi wî şikilî tê kirin. Menteqa amin vê ji awa bi şiklek din tê dû. Taban em hêvîdar in mumkin yanî heta niha jî em dijin belkî helwesta Emrîkiya jî ber wê biçe. Yanî Tirkiya heger ku fil exîr me îtîfaq nekir hûn nehatin tefahumê nehatin îtîfaqê lê quwetê me heye û ber cewen yanî hewa den yanî tiyare hewa nika rabin û û li her cî bixin. Heger Emrîka karî di wê menteqa navê xwe çi dibê bila bibe. Rê da ku Tirkiya cewen teheruk bike, wê demê ji heqê Rosa û hikûmeta Sûriyê jî teheruk bike. Heke Tirkiya li ser hidûd li menatiqê Rojavayê Kurdistanê û cihê ew dibêje xeter e yanî lê bixe wê demê Dêrezor û Reqa û cihê din jî hene, Eyranî ne, Ros in, hikûmeta cêşê Sûriyê, ewana jî li wir in çavê wan Reqa û Dêrezorê. Di wê demê de wek dibêjin tevlîhevîka kamil çêdibe di mantaqê de. Û ji xeynî vê jî mewdûê Idlib heye, mewdûê Lijna Destûrî heye, gelek umûrê din hene ê Sûrî bi giştî. Xelk, mujtemeyê duwelî û alem hemû li ser dişuxule belkî wed'a Sûriya ber û merhelek din biçe, helek siyasî biçe. Gelek umûr, gelek mesele ew dibin. A ji bo wê tiştê ku dimîne di dest Tirkiya de yan jî bi heqîqet em nizanin yanî teyî di hinek umûr hene di nêv sefeqat û bazarên duwelî de jî ewana jî hinek metirsî dertêxe yanî. Eceba heta çi hedî Emrîka di miqabilê çi de kûyî dê dikare tefahum bike, li kûyî dê dikare ew bike. Yanî Emrîkî jî hinek tişta bi heqîqet dext dike. Baş e, te behsa aliyê em diplomasî jî kir. Emerîka Di aliyê diplomasî de pir kar dike ji bo Tirkiye derbas nebe Rojavayê Kurdistanê. Gelo ev nayê wateya destkeftiyeke siyasî bo Rêveberiya Xweser? Eva ji xwe bi tekîd eva ye. Yanî dema ku di îro de jî yanî ku ji xwe ku biryara Emrîkî nebana mimkin bû Tirkiye û ne Tirkiye tenê Rûs bû, hikûmeta Sûrî bû, cêşê Sûrî, nîzamê Sûrî elmuhim. Ewana bi xwe jî hinek tedexulat bikiranin. Wicûda tehalfa duwelî û bi riyaseta, bi zeameta Emrîka wicûda wê li vir hinekî her kes xwe ker dike û wicûda wê jî taban hîmaya ew e. Yanî hîmaya duwelî ye li ser menteqê. Ji bo wê jî eyî eyî teserruf, eyî teherruk li ser bibe bi Tirkiya re wila xeyrî Tirkiya re bibe bê Emrîka nabe. Bê Emrîka nabe. Mişkila pirsgirêk jî di kûdê de ye yanî Emrîka jî teyî dewleteke sazî ne, muesesatî ye. Pentagon carna tiştek dibêje, Meclisi Şiyûx tiştek din dibêje, Wezareta Xaricî nizar kûdê. Elmuhim fî bes di vî mewdûê hinê de, vê babeta Tirkiye û tedexul û menteqa amîn û yan jî ez ê derbas bim eskeriyê bikim, teqrîben helwestê umûmê muesesatên Emrîkî wek hev, nîzîkî hev derdikeve. Yanî her kes dibêje Tirkiye pêwîst dike tu heddê xwe nas bikî, em li wir in, derbas nebê. Tu derbas jî bî bê me tu nika derbas bî. Eva tesrîha Baş e, Emerîka Emerîka daxwaz ji Fransayê, ji Brîtanya, ji Elmanya kir ku bên herêma ewle bi xwe ew birêve bibin. Gelo ew dewlet jî bên hîn ew proja Tirka li wê li dar be yanî? Qasî ez tê digihim Emerîka pêwîst e mewcûd be. Welew çi şiklî be. Emerîka bêje ez mewcûd im, ewa muadele şiklek din e. Û hukmê ku Ewropî û dewletên Ewropî û duwe alemê din jî hêz in û cihê xwe yê wek dibêjin giranbûnek xwe û hudûrek xwe yê siyasî, diplomasî, eskerî, iqtîsadî di alemê de dewra xwe hene filan lê ema kes bê Emerîka nikare li vir Ew tiştê ku tê xwestin yan jî em em pê hêvî ne zehmet dibe, li wa bi xwe zehmet dibe. Ewropa ji kekê xwe re bêjim, Ewropa xwe di bin tehdîda Tirkiye de ye. Yanî demê Tirkiye tengav dibêje ez ê derê mihacira şewe re vekim. Idlibê lê bixin binêr hûn dehm nekin ez ê deriyê 3 milyon mihacirê Idlibê yanî dewamlî di bin tehdîda koçberê, koçbera û a Tirkiyê taban gelek elaqat û gelek Meselê din îqtîsadî, tîcarî heta di şari'ê Ewropî de tesîrek xelkekî yanî wed'ekî Tirkiya heye. Di Ewropî ji bo wê hinekî bi hisab û wek dibêjin zirav, nazik hinekî nêzîkî mewdû'ê Tirkiya û ew ê dibin. Te behsa herêmeke dijbalefer jî kiribû. Agahiyek bi xwe heye. Robert Ford, balyozê Emrîkî yê berê li Sûrî gotiye ev dever ji berê ve Dij ba dij firok e. Lê nehatiye ragihandin. Agahiyên we ser vê nûçeyê çi ne? Eva belkî tê bîra me hemiya berî. 4 5 6 sal 4 5 sal çêbû. Demekî tiyarên Sûrî li hinek ciha xistin li Hesekê û cihê de. Di wê demê de dîsa tê bîra me texmîn dikim 4 sal çêbû 5 sal bû. Hingî hinek şer li Hesekê hebû. Di wê demê de tiyarê Emrîkî rabû. Û xeber dan Rûsa û dan hikûmeta Sûrî ev menteqa menteqa me bê me bê tensîq bê ew divê tu tiyare tu hereka eskerî çênebê cewen yanî. No fly zone yanî nabe. Belê. Eva taban belkî di vê nuqteyê de xeberê for de yanî tiştek hebû bê îlan û bê qerarek duwelî û bê Umam Mutehîde û Meclis el Emin yanî Emrîkî li vir e nabê ku hûn ew hûn yan tehalfa duwelî. Eva î heta wek vê lehzê jî dimeşe. Tirkiye jî heke tefahumat û ew dema dibêje ez tedexul kim, mesele ne tedexul heke berrî be ji bo Tirkiye zehf zehmet e. Yanî welê berrî bikar be bikeve va va menatiqê me wek dibêjin li ser erdê. Tirkiye heke ku cewe nebe Tirkiye jî zanê mewdûê ku wek ew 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 tehdîdê ku dikê û filan û ez ê bêm ew dibe. Û her hal de jî heta niho helwestê Emrîka jî ber wê diçe. Yanî bibe ya dawî tu me guhdar nekî. Tu bêjî ez ê hinek tişta bikim. Cewen heta niha wî şikilî ber wê diçe. Yanî Tirk riyê ji xwe re vedikin ji bo. Yanî ku rê bidinê wek Efrînê de kir. Cewen berren bikeviyê û paqij ke wek ew wek ew difikire, wek ew dixwaze, wek ew hisaba ji xwe re dideyne. Ê heta niha Emrîka ev mesele ew nekirine. Heta berriyên jî heta wek îro Emrîka ew dike. Ji bo wê jî yanî hatina Tirkiya yan jî wek ew ew dibike ya tefahum tefahum çêbe çêbe çênebe jî va ez têm bê Emrîka nikabê û Emrîka jî wê rê sefqe çiqa dibe bazar çiqa ew bê hesabatê Emrîkî li ser menteqê cidî ne. Ev tiştê ku hatî kirin heta wek îro Emrîka li vir kirî heta ku wed'ê Sûrî ber û zelalbûnê neçe, tehela siyasî, lijna distûrî, tefawud, ev umûrê hinê kamil negihin hinek wek dijin tebelwir tê de çênebe, safîbûn tê de çênebe, Emrîka ne dikarê xwe bi vî şiklî ji Sûriya xwe bi jê bikêşe û ne dikare Sûriye jî wiha radestê hikûmeta Sûrî, Îran, rejîma Sûrî, Îran, Rûs nika radestê wa jî bike. Yanî ji ber ku hê wek ku tê zanebûn Sûriya misteqbel divê ku emin qewmiya Îsraîl tê de Damin be, garantiyê de be. Eva jî bi destûr û teşkîla hikûmet û eva bi sal jê re lazim in. Yanî di guhertinê ku di Sûriya de çêbe, di vê hela siyasî û ew de. Di do jê mesela Hîlal-i Şîiye, Tewacud el-Îraniye, el-Eskerî û el-Eskeriyên, seqafiyên, îctîmaiyên, bi hemî şêweyî. Îqtîsadiyên evana tev hesabatê Emrîkiya li ser Sûriya li ser menteqê hene û li ser vî esasî jî we zû zû nika xwe jê bikêşe û radest bike. Yanî ew fewda çêbe menatiqê Rojava temam Tirkiye dibêje tehdîd ser me he. Menatiqê Erebî wê çawa be? Hudûd el Iraqiyê, hudûdê Sûriya bi Iraqê re yê ku dest hêzê Sûriya Dîmqratîk de Wed'ê wayê çi be? Ji bo evane hemû nîqatê ku li beram di vê muadelê de di vê wed'î de hinekî dibine cihê nîqaşê di navbera Emrîkiya, Tirkiya û hisabatê Emrîkiya li ser menteqê. Baş e mamoste, te ji xwe behsa aloziya Tirkiyê jî kir. Rojava Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ya hundirîn pir hestiyar e û dijberê wî jî hevalê wî derketine. Hevalên wî yên herî nêzîk in. Wê Erdogan çi bi serê xwe bike eger derbasî Rojavayê Kurdistanê bû? Tirkiye pirsgirêkê wê cidî ne. Tirkiye pirsgirêkê wê di anayasa wê de, distûrê wê, pirsgirêkê wê ê demokratiyetê ne. Hala demokratî di Tirkiye de wê çi be? Deh hezara insan wê girtî ne. Ji esker, ji generalên wê, ji rewşenbîrên wê, ji îlamiyên wê, ji siyasetmedar û di nêv de kurd û hemî şêweyî her kesê ku ew be ne wek hikûmeta AKP'ê be. Ez demek wiha cidî û na niha jî qerar daye mean 20 sih 25 heta sih 40 hepsê nuh niho dest pê kirine ava dikin yanî hê hebs têne firehkirin û têne çêkirin û têne nuhkirin Tirkiye de. Ez vê cidî hene iqtisadiyen aborî di wed'ê xwe cidî ye. Carna jî ezemat di hinek dewleta de, di hinek hikûmata de, di hinek desthilata de. Ezematên navxwe carna jî tesdîrî ji derve dikin. Her hal de ezma ku di hundirê Tirkiye de yek ew mesele dixwaze tesdîrî ji derve bike. Ew yek xelkê ji derve hinekî pê ve ew bike. A din nuqtek heye yanî di meseleyê kurdî de yanî ew eqliyeta şofînî a necetperest a tirkî hêt hemû ehzab û hêzê tirkî de heta opozisyona wê a ku a ku dijî siyaseta Erdogan e dema dibe mewdûê kurd dibe mewdûê Qedayê siyasî hiqûqê miletê Kurd di Bakurê Kurdistanê û Tirkiya de dîsa dibe yek helwest. Yanî di mesela sewarîxê S 400 û siyaseta xaricî de CHP û Erdogan yek yek helwest bûn. Di îro de jî temşîtatê li Başûr, operasyonê li Başûr û li Herêma Kurdistanê dijî pkk pêş dikevin, ê Tirkiye pê pêş dixe. Heta wek îro dengek me ji wê opozisyona Tirkî me nebihîstiye yanî derkevê bêjî çima. Yanî qesda me di meseleyên necetperestî û fik ew ê qewmî de û dijî Kurda ew e mixabin. Yanî eva desthilatên li ser her çar parçeyê Kurdistanê kî bixwaze bibe desthilat û bixwaze bibe ew Quwet lazim e li Kurda bixe. Ewa Siddam jî dikir, ewa Ebadî jî dikir, ewa Caferî jî dikir, ewa hikûmeta Îranê jî bi wî şiklî. Yanî yê ku dijî Kurda derkeve wê demê de ew dike. Mamoste te behsa te behsa mafê Kurdên Bakurê jî kir. Em ê bêne Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Hûn wek Hevpeymana Niştimanî Kurdî Sûriyê hin kesê hûn beşê sêyem in. Di navbera TEV-DEM'ê û ENKS'ê de rola we çi ye ji bo lihevkirina kurdî-kurdî û diyaloga kurdî-kurdî agahîn we çi ne? Yeke ku meseleyê kurdî-kurdî niha bi heqîqet em bêjin ka bila bibe em kurd bibin yek ev eva xwestekek e tiştekî baş e mojev re bêje dilê her kesekî ji me dixwaze lê zehmet e ez nabêjim mistehîl e zehmet e em dikarin di vir de bibin yek. Reya me wî şikiliye nêrînên me. Em wek Kurd şerê hev nekin. Muherremat be, şerê birakujî, navxweyî, şerê hev ser ragihandinê nekin. Parçek ser hesabê parçekî eleqata û peywendiya çêneke dijî parçê din. Hizbek ser hesabê hizbekî. Em bikaribin di ragihandinê de helwestekî me yê welê nîzîkî hev hebe baş dibe. Diplomasiyên siyasiyên Kurd Ser astê her çar parçeyê Kurdistanê ew wek hebê baş dibe. Bi taybet jî bijanê wek Rojava di wedekî we mesîrî û hesas re em derbas dibin. Em di van nuqta de yani wek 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 bi erebî tê gotin heddil edna em çi dikarin lev bikin? Em çi dikarin kûyê de bigin hev? Ê eva nebû. Meşarî'in bi heqîqet ev ê jî em bi wuduh bêjin. Gelek muhawelat bûn. Wek wek hevbendî em vê deyn alîkî mubadereka Frensî heye mazal metruh e. Her du teref jî dîtin, her sê teref jî dîtin. Yanî wek hev wek hevbendî jî xeberê wan jê heye, wek enekese jî, wek tevdem û rêveberî jî. Heta wek îro me nekarî ti tetewurata bikin. Û camêra eşkere gotin Frensîya yanî dibêjin pêwîst dike hûn Kurd Bigihin tefahumekî nêv xwe de. Va meşakilê xwe hinekî ew bikin. Hev re hûn bikarin bişuxulin. Xeterî ser hewa heye. Ew jî dibêjin. Yanî Kurd hûn bibin yekdeng. Ew bibin baş dibe. Belkî hinekî ev dext û tehdîdat û û rewşa heyî hinekî kêm be. Taban dema Fransa vê mubaderê dirabê Fransa bê Emrîkiya nake. Bê Ewropiya jî nake. Yanî muhimmeke hatiye spartin ji bo Fransiya tu vê hundir Rojavayê Kurdistan de wek Kurd tu bikaribî wa bigihînî Ji xwe dîroka wa Sûriyê jî heye. Belê. Mixabin heta wek îro tu tu ew encamekî ew nebû. Her hal de ew jî dizanin. Yanî yanî mîsal heke Tirkiye îro dibêje PKK li vir e ji bo PYK ez têm. PKK niza li Başûr e ji bo PYK. El muhim her cihî wê rajî wê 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 hiceta xwe û cihê bixwaze jî lêxe, li Kurda bixe, li gundê wa bixe, bişewtîne, talan ke û nizam çi bike bi wê hicetê. Her hal de mubadera Frensî çi bû? Yanî ku xelkê din ê ku dibêje ez ji derveyî vê proja mewcûd im, vê îdara rezatiyê. Heger ewa jî bi şirîk hûn lev bikin, belkî em jî bikarin bêjin baba ne yê ku hûn dibêjin ew in û tehdîd in û filan vana eva xelkek din e. Lê me nekariye em bigihin encamê. Baş e. Ji bo wê Frensî yan jî ev proje ku Frensî pê dirabê taban nava bi dew exdereka mukellef e, bi dew exdereka Ewrop yanî Ewropî jî pê re ne, Emerîkî jî pê re ne. Ji bo wê jî em dijin muhim bû, niha jî em dijin muhim e. Qasî ku em bilfiil tehdîd cidî ne û qasî pêwîst dike em ser rawestin, qasî wî jî lazim em ser mala xwe rawestin, mala kurdî. Her hal de em kurd jî bibin ewek re'ya din dostê me, hulefaên me ji derve Kurdistaniyên bêhtir ew çêdibe. Belkî mû bikaribe hesana xwe yan jî rê li pîşe gelek mesela va me beramber va tehdîda û gef û awa de jî mirov karibe bigire mû vî welatê xwe biparêzê. Muktesebatê heyî muktesebatnê kurdî ne. Têk jî biçe ev Muktesebat ne yê filan terefî ne bê van terefî ne wek kurd têk diçe. Ji bo parastina we jî bi her hal de tê xwestin wek kurd ew mubadere, levhatine çi lazim e mirov hev re bike. Ê vê canê mixabin wed'ekî me yê nexweş heye. Vêja tey dengekî şaz jî wê derkeve bi heqîqet em bêjin belkî gotin ne di zê cihê xwe de jî bê wê derkeve. Belkî yek dixwaze niza têk biçe ji bo nizanim çawa be. Yanî ewa jî yanî mewdû ne mewdûê filan teref. Mewdû mewdûê Kurd e, Kurd mustehdif e, muktesebatnê baş çêbûne, tehalfa duwelî li vir e. Rojavayê Kurdistanê ser astekî duwelî, siyasî, diplomasî navekî xwe çêbûye. Di nêv alemê de û saha siyasî û diplomasî de jî nabêjin filan teref bê van. Dibêjin Kurd li Sûriya ev bûn, wed'ê wa ev e. Em bikarin xwedî li wê enwanî, li wê va muktesebata derkevin. Baş e mamoste. Hin serkirdeyên ENKS'ê di Opozisyona Sûriyê de Îtîlafa Sûrî axaftinên wan, nêrînên wan pê re ne ku Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê be. Helwest û nêrîna we? Keko min min gava dî jî got. Dengê şas. Cihê mixabiniyê ye yanî wek dibêjin bi daxewa yanî wed'ê me yê kurdî ev e. Ew her ew îtîlaf e yanî. Duh pêr min jî dît hinek hinek cemaetê ku eskerî grûpên eskerî tabi'ê îtîlafê ne dibêjin em 15 hezarê me û 14 hezarê me û niza çend hezarê me hazir e bi cêşê Tirkî re derbasî derbasî menatiqê me bibe. Ez bawer dikim ev pirs û ev bersiv jî pêwîst e biraderanê me ENKS bidin. Yanî ENKS di wê îtîlafê de. Ew îtîlaf mecmûatê eskerî îro Tirkiye dibêje ez ê derbas bim. Mecmûatê eskerî wek ku niha di Efrînê de şixulîn û dişixulin û dijî Kurda û tiştek ser hev nehiştin. Di îro de dibêjin va em hazir in ji bo menatiqê Rojavayê din jî. Mewzû jî dî nebe wela filan tesrîha filan berpirsê berpirsekî ENKS yan qiyadîkî di hundirê filan hizbî de ev got ev negot. Mewzû helwestek kurdî yekbûyî tê xwestin û ji beramber opozisyona Sûrî îtîlaf dibe, beramber filan tiştî dibe. Baba weda ne mewdûê wela filan cih bê van cihê yanî mecmûatê te yê eskerî bê kî bixê ye mane gundê te mirovê te ne cîran yanî yê te welatê te ev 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 helwest ez bawer dikim ji ene kese tê xwestin beramber eşxasa de dibe wek yan jî jî wek helwestek siyasî Di beramber va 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 têkdanê ku çêbe. Heger ku qebûl jî bibe yanî wek ku li Efrînê çêbû li vir jî çêbe yanî heta niha Efrîn karîseke û wed'ekî zehf ew e yanî nêv destê me de. Efrîn wê çawa be? Milet ji derve ma. Ew texyîreke kamil dîmogra ne mela ne mela di hundir Efrînê de ma, ne mamosta ma, ne zimanê kurdî ma. Ne dar ma, ne ne ber ma, ne insan ma. Wed'ê çawa be heke li vir jî wiha be. Di wê demê de jî ev gazind ji wa biraderanê me yê ENKS dade kirin. Di îro de jî em vê dawê dikin. Yanî di îro de jî ewek heye. Her hal de ew jî îtarek kurdî ne, siyasetê dikin. Hinek ciha de dewra wa heye, ewê wa heye, mecala wa ye belkî hinekî ew jî biherikin. Lê ew jî heker vêje dengek ji nêva jî derkeve bêjê wela ji heqê wa ye niza em in qewmiya Tirkî ne ji heqê temam ji heqê heqê Tirkiye em in qewmiya xwe biparêze hudûdê xwe parêze lê her hal de ji heqê me jî wek Kurd em jî jiyan bikin. Heqê me yê jiyanê eceba wê nebe. Ew pirsyar ji her terefî ji her ewê tê kirin pêwîst dike bawer dikim ji vê zêdetir pêwîst e helwesta wa ew be. Nexwe cemaetê girêdayê Îtîlafê ew jî elan kirine dibêjin cêşê Tirkiye 80,000 hazir kiriye ew jî dibêjin nizanim her mecmuek dibêjin çend hezarê min hene û ez hazir im. Derbasî va menatiqa. Xweşhal im sekreterê Partiya Rêkeftin ya Kurdî li Sûriyê her wiha serkirdeyekî di Hevpeymana Niştimaniya Kurdî Sûriyê birêz Fozî Şingalî bi vê hevdîtinê. Spas ji bo we jî silav û rêz. Gelek hebin. Em ê car din di gulava sibehê de berdewam bin. Ji xwe beşê me yê hevdîtinê jî êdî bi dawî bû. Gulava sibehê berdewam e li hêviya me bibin. Silav û rêz.